Pirsa me ya îro Amedspor wê bibe şampiyon yan na? Em li ser wê bisekinin. Berî wê Amedspor li ku derê dilîze? Ji bo yên ku nizanin em bibêjin. Li Tirkiyeyê Lîga herî mezin Süper Lîg e. Li welatên din li hemûyan wisa lîgên mezin hene, her yekî navek lêkirine. Li Ingilistanê Premier Lîg e. Li İtalyayê Serie A ye. Li Spanyayê La Liga ye. Li Almanyayê Bundesliga ye. Li Tirkiyeyê Süper Lîg e. Piştî Süper Lîgê Lîga yekemîn tê. Esas lîgên mühîm ev her du lîgin. Amedspor piştî van lîgan Lîga duyemîn tê ku di wê de dilîze. Di Lîga duyemîn de du hep kom hene. Koma spî û koma sor. Amedspor di koma sor de dilîze. Di van koman de tîmên bibin yekemîn rast derbasî lîgek jortir yani Lîga yekemîn dibin. Yên ku bin duyemîn, sêmîn, çaremîn jî play-offê dilîzin. Ji dîroka xwe ve Amedspor yekem carek û firsenda bêyî play-offê bilîze derbasî Lîga yekemîn bibe bi destxistiye. Îro maça wan li Amedê hebû. Înegol kirin mêvanê xwe û bi 5-2 bi ser ketin. Bi vê yekê puanên Amedsporê bûn 74, tîma duyemîn Kastamoniyê puanên wê 71 in. Hefteya pêşiya me Amedspor diçe Kastamonî, yanê bi reqîbê xwe yê herî xurt re dilîze. Maçek bi 6 puanan e. Di vê maçê de eger Amedspor têk here, puanê wan dibin 1, lê avantaj dikeve destê Kastamoniyê. Loma jî Amedspor li wir divê têk neçe. Herî hindik divê wekhev bimînin. Ger wekhev bimînin, dîsa ferq 3 puan e û dimînin 3 hefteyên din. Lê ger Amedspor bi ser bikeve, wê bibe hefteyê 7 puan û wê ferq bibe 6 puan, dikare hefteya pêşiya me de şampiyoniya xwe ragihîne jî. Helbet 3 hefteyên din wê bilîze. Piştî Kastamonî, Amedspor li mala xwe wê Îdirê bike mêvan. Paşê wê here Somayê, dûre jî wê li mala xwe Menemenê bike mêvan. Maça mühîm li Kastamoniyê. Piştî wê em ê tîmên din biaxivin, lê anha de em bêjin maçên li pêşiya Amedsporê ne maçên hêsan in. Çima Kastamonu ji xwe dixwaze bibe şampiyon wekî Amedsporê, loma maçek giran e. Ji 3 tîmên din jî, 3 maçên din jî Iğdır, bi kurdiya me Îdir û Menemen ji bo play-offê dilîzin loma maçên giran in. Belê maçên giran in, lê Amedspor di vê lîgê de tîmek xurt e. Tîma Amedspor di asta tîmên em bêjin Lîga yekemîn de ye. Belkî di asta tîmên Lîga Süper Lîgê de ye. Ne ku em pesnê wan didin. Bi lîstika xwe, bi lîstikvanê xwe, bi teknîk dîrektorê xwe di wê astê de ye. Berk İsmail Üstün yek ji lîstikvan e, di Lîga Süper de lîstiye. Çekdar Orhan, Mert Çapar lîstikvanên jîrin. Loma em dibêjin di asta bilind de ye. Teknîk dîrektorê Amedsporê di Lîga Süper de teknîk dîrektorî kiriye. Mesut Bakal heta anha gelek tîm birêve birine. O loma em dibêjin Amedspor di asta bilind de ye. Li gorî vê astê heta anha divê şampiyonaya xwe ragihanda jî. Lê barekî giran li ser pişta wan e. Hem ji alî hundir ve hem ji alî derve ve. Ji alî hundir ve zû de ye
تیم دخوازه درباسی لیگا یکمین ببه تماشاوان دخوازن به میلیونان حسکرین آمسپوره دخوازن لوما اف یک بالکی گراند ده سر ملی استقبانان جالی دربه بجی همو تیمین دجی آمده دما لگل آمده دلیزن هی خورتر دلیزن و مسئلهین فدراسیون و حکم جی جخو امنا بیجن دیگل ویه که آمسپور دکاره جوی لیگه درکبه وکی مگود خورته دکاره گولان باویجه لوما ام دبیجن دکاره جوی لیگه درکبه اف تایبته که مهمه ده آمسپوره ده لیسکوان نوه بوی آوای شکل گرتنه لی آلیه که نینی آمسپورش هیه زو گولان دخواه دوی سر ویه که جی بسکنه بالا خوب بدنه وی هفته به 5 و 2 بسر کت لی هنه که دن ارگانیزه با دکاره بو وان دو گولان جی نخواه بتایبتی گولا دویان دوی گولا کوسا نخواه اره لگل اینه گوله دلیست کاریوی تک ببه لی خطای نوسا بکه لکاستامونیه وی وندا بکه بکاسی که تودکاری باویجی دوی تو بکاری بی نخویجی yani dema pereye ki dikebe berika te de heman demê de ew pere bê xerç kirin destê de tiştekî namîne loma divê pêşî tu xerçkirinê bigirî yani li pêşî li golxwarinê tu bigirî helbet em dizanin Mesûd Bakkal vê yekê ji me baştir dizane ji ber ku heta niha gelek tîm birê vebirine gelek tîmên mezin jî birê vebirine helbet wê pêşî li vê yekê jî bigire lê tabî em jî bêjin lîstikvan divê hinekî din aram bin dema top ket destê wan nekeve nav heyecanê ji nişkeve û bilez wê topê winda nekin divê bikaribin topê di dest xwe de bigirin û di nav maçê de jî piştgiriya hev li ku derê vala be wê valahiyê dagire bi taybetî di defansê de divê em pêşî li golxwarinê bigirin û bi taybetî maça pêşiya me pêşî divê em golê nexwin paşê em bavêjin heftekî paşê wê diyar bibe rêya me bikuveye em hêvî bikin ku em bi ser bikevin Lîga Yekemîn li benda Amesporê ye